Guhdarên hêja weke hûn dizanin vê carê jî mîvanekî me heye. Mîvanê me xwediyê dengê zêrîn û xwediyê tiliyên zêrîn îro li vê derê hazir e. Berî em derbasî ba mîvanê xwe bin em reqemên xwe ji guhdarên xwe re bêjin kesekî ku bixwazibe beşdarî bernameyê me bibe bila li ser van reqema me re bikevê têkiliyê de. Reqema me ya kurek 0751 814 3019. Reqema me ya zên jî 0781 441 413 4. Kesekî ku bixwazibe pirsek yan daxwazekê ji mîvanê me bike bila kerem kin. Belê guhdarên hêja serî de em xêrhatina mîvanê xwe dikin em dibêjin tu bi xêr hatî. Gelekî spas xêra me bê. Beriya em dest bi bernameyê xwe bikin û em bikevine nêv galegalê de em daxwaza stranekê ji te dikin em bi stranekê jê te em dest bi bernameyê xwe bikin. Bernameyê destpêkê ez gelekî spasiya we dikim ku we ez mêvanê vê radyoyê kirima. Ez destxweşî li we jî dikim û li karê we înşallah hûn jî karekî de serkeftî bin. Ez ê destpêkê pesteka me em dibêjin dûrik ez ê dûrpeka me bijim destpêkê. Kerem kir. Fatim gula tehtika delalê gula tehtika Fatim gula tehtika delalê gula tehtika Pez berda nav xerzika semyana dilê lawika Pez berda nav xerzika semyana dilê lawika. Fatim gula beyara delalê gula beyara Fatim gula beyara delalê gula beyara Pez berda nava dara xwelî li qîzika bêyara Pez berda nava dara xwelî li kurikê bêyara. Fatim gula berçema delalê gulal berçema Fatim gulal berçema delalê gulal berçema Vança mala mala ma ez aşiqê çavê te ma Vança mala mala ma ez aşiqê çavê te ma. Dest xweş, dest û tiliyê te sax bên, dengê te herî li dinê bê. Nuha jî xwe me û guhdarên me bide naskirin. Belê ez Stirhanvan Ezet Xêro Şingalî ez kurê Xêro Xelef Şingalî me. Belkî ku miletê me gelek ez jî ez nedîtibim zê xwe vî rengî te me naskirin da ku miletê me yê ku stranê wî jî nedîtibû min nas bike. Bavê wî jî stranvanekî me yê filglorî bû. Ez kurê Xêro Xelef Şingalî me. Serçava. Belê ez kengê ve te dest bi karê hunerî kiriye û çi bû sedem te dest bi karê hunerî bikî? A karê hunerî stranê me ê filiglor malbata me hemî stranê filiglor dibêje. Babê me, mamê me, kurmamê me hema stranê filiglor digotin. Ez jî nav wan de bûm mecbûr bûm yanî wek tiştekî ez dibêjim te mecbûr bûm ku kefte serê min de wek çandek yanî filiglorê me kefte mejiyê min de mejiyê min de sekinî ev bû sebeb ku ez dest pê bikim. Wa ditir piştî ke min no wek filiglorê me fêhm kirî. Ka çi çendî hêja ye bi rastî jî ez nikarim nû desta jê berdim ji ber ku her stirhanekê a aliyê fermana wan û qirkirina ez karim bijim kîtabek kamil ji dê de elifandin em nîv saetê em karine miletê xwe bidine guhdarîkirin bi devê xwe ev tiştekî gelekî pîroz e ji ber vê ez ê filiglor bi hatime girêdan. Belê destê te sax bê heke tê îro karî xizmetekê ji civaka xwe re bikî ji miletê xwe re bikî bê dengê xwe dest û tiliyên xwe. Belê pirsa me ya din, çend berhemên te heyne û berhemên te herî zêde bi çi ve girêdayî ne? Aliyê filiglor de bi xwe weke me got berhem yanî ev mîraseke ji bav û kalê me hema maye ji me hema re herçî kesê ke dixwazibe strana filiglor bêje ya wî ye jî ev ne berhem in yanî ez karim bêjim lê ev em xizmeteke ji miletê xwe re dikin herçê karibe bike destxweşî li wî jî dikim lê li aliyê hunerê de cuda ye ew yanî berhemê min ê êkê 38 sala borî min derê xistibû ser fermanê navê Êzîdxana Meydanan li aliyê hunerê de min berhemekî nû derxistibû. Saet xweş. Niha jî straneke dî em ji te guhdar bikin. Hema axa mîreka me şerê giran danî El mîrata keleha xweş li şarê ha bike min hoy lol berê aşa. Tew tew. Tembel Memed Mîrzad Mihed Kire Gazî Barekî Fîşeka Cebilxanê bibê lo keleha şeşê. Ava serê sê rojî me temam in me û vê serê sibaba dewleta Tirka şera wa serê Elî Xanê min ê bira rana vê axey begê min o laş hemawî û qeza wa. Wey can. Ama werma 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 axa werma Tabur tabur eskera dewleta Qereçola Tirka zalêm lotêna serma. Gelî bab û bireka gelî mîreka hûn ê mêrî çêbin û nevilînê Revîna kozik û çepera ji me kurê kurmanca re gelek ya bi heybe ax heybeke min o lo gelkî şerma. Ha hî tew bira tew. Aman axa mîreka me şerê giran danî mîrata kelha koş li şarê dihay bege min hoy hov lol berê avê. Xwedê zanibe Elî Xanê min ê bira ravê tase xwînê vexwe lê şûna wavê. Min dît Tembel Memed Mîrza Mihed Kire Gazî Barekî Fîşeka Cebilxanê bibên lo kelha navê. Xwedê zanibe va serê sê rojî me temam in me vê teres baba dewleta Tirka şer a. Elê hezre êvarê şerê me xweş bû heybekê min o lê deng ziravê. Aman axa werma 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 axa werma Tabur tabur eskera dewleta Tirka Qereçola zalêm lotêna serma. Gelî bab û bira gelî mîreka mêrî çêbin û levnî revîna kozikan û çepira ji me kurê kurmanca re gelkiya bi heyba ax heybeke min o lo bi gelkî şerma. Ama axa mîreka şereka li me çêbû el mîratê keleha xweş neçarê hoy hov lol berê palê. Min dît Tembel Memed Mîrzad Mihed Kire Gazî Barekî Fîşeka Cebilxanê bibên lo keleha çarê. Ava serê sê rojî me temam in me û vê teres baba dewleta Tirka xweş e. Ala me şerê xwe çekir mîna şerê bedla Kafiristaniyê. Ev serdemê Rostemê lê kurê zalê. Aman axa werma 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 axa werma. Tabur tabur eskerê dewleta Qereçola Tirka zalêm lotêna serma. Gelî bab û bira. Xelî mîreka merî çêbin û lebhînin li revîna kozik û çepiraş me kurê kurmanca regelek ya bi eyba xeybeke min o lo piçke şerma. Destê te sax bê û dengê te li dinê bê. Her bijîn. Rastî strana me ya folklor de, strana me ya folklorê Şingal de hemû tiştên ku bi serê miletê me Êzdî beriyan hat serê civaka me Êzdî de hatî. Tiştê hikû me nedîtîn em tê re derbas nebûn wê heke bavên me jî nedîtîn. Bê folklorê me yê Şingalê tê de gotin em dibînin heke çi beriyan hat serê civaka me Êzdî de hatiye. Belê em pirseke dî ji te bikin çawa te dest bi karê hunerî kir û çima bi taybetî te folklorê Şingalê ji nav beşên hunerê hilbijart? Ya folklorê me yê Şingalê beriya niha jî me anî ziman yanî tarîxê me tê de ne her tiştî me folklorê me yê Şingalê de heye. Ferman gelek care hatine serê miletê Êzdî. Ne tu bêjî 74 fermanê miletê me tînine ziman 74 e ferman. Belkî 200 ferman jî hebe. Lê em dizanin ev in. Ew jî folklorê me winda nebûne. Heke em bêjin kitabên me hebûn, belkî kitabên me yê fermana wî wextî hebûn, ê olî hebûn, heke fermanê dihatin kitabên me dişewitandin. Da ku em ji çanda xwe dûr bikevin. Û ji bexweriya xwe ezdayetiyê em dûr bikevin. Heke zanayekî me Êzdiya hebû, ew zana jî dikuştin. Niha wekî vê fermana 38 ferman hate serê miletê me, êkemîn êrîşa êrîş kirî me zanî ke duşminê me ya wê me bikujî. Heke şeref kete destê wî de wê şerefê bibe. Lê piştî van her du gotinê tu bêjin me bikujê û şerefê esas êrîş daye qubên me. Yani tiştê di destê me de hêlayî diyar çavê dinyayê ew zehretên me bûn êrîş daye wan wan biteqînê wan jî tune.